دم خوشگهدار و تماشاوان انهجاد باسی روژا ایرو دل گلبه. وینه ترکیه پشتی هلبجاتنین 24 حزیرانی و درباسبون سیستما نویا سروکاتی لگل اپوزیسیونا نافخویی پلاتفورمین سیویل دموکراتیکین ترکیه لی هر وحال جهان دموکراتیک جی دلگرانی پیدا کریه. پیگوتن کو ری لبر خباتین دجبر این حکومت و دستیلاتی با آوایک تونتین آستن کرن. مدیا به زمان اوبژکتیف راستقین نکاری ارکین قب جهبینه. هر وها جنها و آمادهین هلبجاتنین هرمی هاتن روجاوا ترکیه. لگل وی راستیا ترکیه دی جهانا کرد چرود ده. پلاتفورما پارتیین کردستانی بتایبتی. پارتیا سوسیالیستا کردستانی دی چه حولانده. روجاوا ترکیه و باکوری کردستانی چاواتی نرخاندن. لگل میوان باسی روژه ایرو استودیا میانا بندی سروکی گشتی پارتیا سوسیالیستا کردستانی PSK مسعود تک ام دی بگرن دست و شروع بکن. سلاف کک مسعود تو بخیر هاتی؟ مرحبا خیلی دابه کلک سپاس. کک مسعود دست بکده. هفته درباز بوید روجاوا ترکیه در هفته یکی گلکی گرم بو. 2 سال بسر کودتایا حول کودتایا لشکریا ترکیه به درباز بو. وزیر دادی ترکیه هر ایرو راگهاند کو به هزارین کسان دکارن راستی جزایین گلک گران ورن. اف یک یعنی چه باندور لترکیه کر دوا 2 سالاده او دکاره افکتیوی هینجی ایگو بردوام دکن چه به؟ پیشکی گلک سپاس. بگومان پیشیله گرتنا کودتای 15 تemmuz tişteki baş. Lebeli ev tişteki doy peşile girtana na kudeta le Türkiye ruda براستی جی نگرانیه و جی دل ایشیه. گلک کس و هزین سیاسی کو پارتیا مجلیک شوان بو. ما هیوی دکر کو کمت اردوغان peşile girtana kudeta ber bir demokrasiyete ve biçit. Bu demokrasiyete ile Türkiye behestir bike. Taku edi tüccara bas le kudeta ney tekirine. Lebeli usakhaya ku Erdoğan o partiye Erdoğan derdora Erdoğan ev imtiyaz ku ev bonus ku le peşi girtana kudeta bidest xistine jibo cibeci kirina armanca xoye bikar anin. Bu numune revşa avarte ilan kirin. Vakta ki roja revşa avarte ilan kirin jibo semaha revşa avarte ilan kirin. Le karbidestin de AK Partici dugotin ev semaha jin akşine. 45 roj ev peri dumehi pişti dumehi ev revşa avarte be hilanin. Le medit ev revşa avarte 2 sal ajot و ev 2 sala da her vekiti de despeka da jigot medya hatiye de beden kirin و gelek kes bu nizki 7,000 kes şikar hatiye durxistin و dehan hazar kes hatine girtin le hapsedane و dehan saziyen sivil beden kirine و radyo hatine girtin, televizyon hatine girtin, rojname hatine girtin. Ama hemmi nişan dede ku Erdoğan peşile girtina kudeta jibo cibeci kirna armanca xu bikaraniye. Ev armanç bu bara. Ev armanç ne bixiri geli Türkiye'ye, Arusa ne bixiri geli Kurdeş. Kek Mesut her vaha jber ku 2 sal ser rewşa او حولا کودتایا لشکری درباس بون بگومان د مدیا د رایا گشتی د لیکولین گوتارد وی بابتی د تینا نویساندن و تینا گوتن هنجی دیارا پردیا راستی لسر وی حولا کودتایا لشکری تمامی نرابویه هر ایرو یک جی پسپور نافدار ای ترکیه لسر روسی روسناسک دکتر کریم هاس بناوی دکتر کریم هاس دست نشاند که کو هین بری کودتایی بری و برین ترکیه جه کودتای آگاهدار بون روسیا آگاهداری دایه آگاهدارین هرگلی لسر و حولا کودتایا لشکری دایه. الو اد یک سپکولاسیونن آنجی
rastî tê de Xudê heye. spekülasyonê bi vê cure gelek şerata gotin. Her vekit zanî Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî gotibu kudetayê bi kontrol. Kudetayê bi kontrol kirê. Gelek cara dahata gotin ku Erdoğan û AK Parti berê ku kudeta vekirinê dizanibûn ku kudeta bê çêkirin. Ji ber vê yekê jî tedbîrê xwe xistandine, ew ê xistandine da ku ew kudetayê bu armanca xwe bi kar bînin. Ev dahata gotinê van roja du roj berê yekekli milletvekili ya Nûnerê Kevn ya AK Parti Mehmet Metinerkî bi xwe Ku kurda. gelekî nêzîkî Recep Tayyip Belê gelek nêzîkî û dikarin bêjin şûrkeşî Erdoğan bûye. Di nivîsa xwe da, di maqaleyê xwe da kulê rojnameyê Starê da gotiye gelekî karbidestên devletî û gelekî karbidestên hikûmetî û weziran dizanibin kudeta bê çêkirine bi taybetî bi nav nedanî lê îşareyê bin Mîtê dikir, dezgehê hevalgeriyê Tirkiye dikir ku evana dizanibûn lêbelê çima pêşîlê negirtin. Baxsa vê yekê nake. Yani baxsa vê yekê nake. Gelo dixwaze pakane Erdoğanê bike, Erdoğanê paqij ke ku bêje xeba haya Erdoğan tune bû lê derdorê wê dizanibûn û evana jê re negotine. Mümkün e ev jî bit. Lêbelê carekî bêyîn ketiye vê meseleyê. Divê devlet ku piştrar şîninim, hêviya min jî ne, eger dixwaze pêşiyê vê gotê bigire gere rastî eşkere bike. Eger rastî eşkere neke, herkes bi gor keyfa xwe bêje. Belê. Kek Mesûd piştî hewla kudetaya leşkerî rewşa awarta hate ragihandin wekete destnîşan kirî 45 rojan ne, sê mehan ne, 2 salan ajot 19 Mehê saet 00:01 yasaya ewleyiyê derbasî jiyanê bû. Ji ev yasaya ewleyiyê ku derbasî jiyanê bû, her îro medya Ewropayê rojnameya Taz ya Almanî destnîşan dike ku kirasekî din ya rewşa awarte ye. Belê. Ev rast e. Rewşa awarte berê ji bo 3 meha dahate îlan kirinê. Her 3 meha gere dîsa dubare vate, biryarê dubare vate girdine û dirêjtir bikirane. Lê vê carê bi yekçarî ji bo 3 sal hatiye ragihandin. Wisa xuya ku hikûmeta AK Partîsî gelek karî bi forî heye, êdî naxwaze xwe bi dirêjkirina rewşa awarte mijûl bike, xerîk bike û diş carkê de rewşa awarte wekî qanûn pêk anî û Tirkiye dema 3 sala xiste bin zindanekî, xiste bin dest û pêyê Tirkiye kelepçe kir. Rewşa awarte êdî buya hemî şeyî, ne rewşa awarte, buya rewşa normal. Ev desthilatê ku bu vê qanûnê dane desteyê çavdêriya devletê ku desteyê çavdêriya devletê jî rasta xwe girêdayî Erdoğan e, girêdayî Serokkomarê, rê xweş dike ku Erdoğan ber bi diktatoriyetê bi lez û bes ber bi diktatoriyetê biçitin. Carna ez dibêjim Erdoğan ber bi diktatoriyetê diçe mixabin hindek ronaqbîrên me bi taybetî lê Kurdistana Başûr raxne li min digirin. Çima wisa dibêjin Erdoğan ja gelek karê baş kiriye nizan. Belê Erdoğan gelek karê baş kiriye. Bo xêra Kurda jî hinek gava avêtiye. Lê belê ji bîr nekin ku êre rojhilata navîn e. Eger li rojhilata navîn dem dezgehên demokratîk cêgir nebit, bihêztir nebit û serokatiya îdareyê serokatiya devletê bi çi navêk pê bila bibit ber bi diktatoriyetê diçe. Ji ber çi? Ji ber ew ê ku ji bo balansekê nîne ku pêşiya karê xirabî ya Serokkomar bigire. Birêstekê na
مغدورên qurbaniyên vê rewşa awarte yani te dest nîşan kir medya, çalakvanên mafê mirov, nivîska rojnemavan, rêxistinên sivîl demokratîk lê her wiha li Bakurê Kurdistanê tê gotin ku mağduriyet, qurbaniyeta li Kurdistanê hatiye dayîn jiya Tirkiye jî zêdetir bûye. Bu xudê ez ê dixwazim tiştekî bêjim. Wexta ew Rojnameyê Cumhuriyeta te girtinê, em vekî Partiya Sosyalîst Kurdistan ji bo piştgiriyê em çûne cemvan. Em got em piştgiriyê li ve dikin û ketine ber êrişê. Li vê derê min got lê alîkî ve ji min pêxweş e. Ev ê berpirsê Cumhuriyetê ku mervekî gelek baş bû lê li Kurdistanê rojnamevanî jî kiriye bi sala. Got çima min got bila birayên me Tirk jî bizanin rewşa awarte çi ye. Hatta niha rewşa awarte nedîtine. Hatta niha zulm û zordariya jandarme nedîtine û zulm û zordariya polîs nedîtine. Rewşa awarte li ser van nehatiye civecîkirin. Belkî vê carî piçekî eşê me, derdê me, derd û kulê Kurda bizanin û belkî piştgiriya me bikin. Got tu rast bêjî niha şûnda piştê ku rewşa awarte hate îlankirinê gelek Tirk hatin ji me re dibêjin wallahi dewlet li me wisa kiriye, polîs li me wisa kiriye, hûn çima bêdengin, hûn çima nanivîsînin. Tiştekî wa ye. Bêguman em naxwazin rewşa awarte lê tiştekî tabî ye û tiştekî objektivê ye ku rewşa awarte pirtir tesîra xwe li ser Kurdistanê nîşan dide. Lê belê em milletê me, gelê me jî fêr bûye, alîmiye rewşa awarte. Ca nizanim gelo ev bûye qederê me Belê. yan jî mağduriyet bûye beşekilê jiyanê me ye. Bêguman ez bawer dikim ev ji ber wê ku em milletekî bindestin. Kek Hatta Mesut ku em azad nebin ev mağduriyet her berdewam bibe bi navekî dê. Belê. Astenkirina rêyên xebata demokratîk li Tirkiye Belê. gelo çi tesîrê li rewşa nihaya Tirkiye û siva roja Tirkiye dikarî bike? Bu gor bêrî baweriya min. Divê siyaseta Kurdistan baş li bikole û baş şîrove bike. Piştî 24 Xweziranê Tirkiye ketiye rêyekê hem alî sistemî hem alî îdareyê sistemî îdareyê hem alî jî siyasiyê ve. Êdî ez bawer dikim fonksiyona parlamentoyê nevekî verê. Kurd divê giranî bide xebatê legal, xebatê komelgeyî sivîl, xebatê demokratîk, alî sendika û mafê mirova ev tiştane pirtir giringî bide evê dî. Ji ber evê ye ku êdî li Tirkiye ji vê pê ve sistema du partîtî çêdibe vekî Amerîka. Rast e îro gelek partiye hene li parlamentoyê Tirkiye. Yek nûner yan du nûner. Hinek kes dibêjin ew pirrengiya parlamentoyê nîşan dide lê bi gor vîro baweriya min ev pirrengiya parlamentoyê nîşan nade. Ev divê em evî bizanin û baş şîrove bikin ku karê Kurda li parlamentoyê kemtir bûye. Caran tiştek hebû, caran eger Ew yek diyar dike Kek Mesut niha gava ku parlamento ne fonksiyonel e yani nikarî bandorê fonksiyonel Belê. fonksiyonê kim bûye? Belê. Bêguman ev sîstema nû ku li Tirkiye jî cîgir bûyî, sîstema serokatiyê. We diyar dike ku destilatên herêmî fonksiyonî wana wê zêdetir bibin û ev yek zêdetir jî li têkoşîna ya Kurd jî dike. Tu çi fikir dikî divê babetê de? Bi Xwedê ez nikarim bêjim desthilatê herêmî pirtir dibe. Ji ber evê ye ku em nizanin. Yani Erdoğan evî çi bike em nizanin. Yani nêzîktirîn kes Erdoğan jî nizane evê çi bike. Yani Lê em zanin ku parlamento
ne fonksiyonel. Ne fonksiyonu. fonksiyonu ve kendi. Beli, yani alternatifi ve bedeli ve gelo Erdoğan re hoşke ku le idare mahalli ve istirbin em nizanin. Baver ki neziktirin kes Erdoğan cimzane. Yani cegiri seroki fraksiyonu AK Parti duroj ber ragyandene kabineyinu dugot ez nizanim hejmara vezir ve çend be. Kebi be vezir. Tane ev zane, serok zane. İşte kusad ve karasata yani ali siyasete ve karasata ki gelek mazine. Levalatin Avrupa Yani kadera velateki, kadera devleteki ketiye desteği yek kesi. Keseki, ev kesi gelo Ev hoşi heger. Eger sıvı desalata heremi ve behistir ve yan ev desalatı heremi ku piçeke lavaze evici distajime bistine. Jber eve ku nişane eve heya ku ev tayin kirna kayyuma nişan dede ku AK Parti tuhaze li idare heremi jî bike beşekili devleti. İdare Tek heremi mesut nihal vedri babeteki geleki balkeş tabi derket. Naha sistema serokati ya gulu Türkiye de naha cigir buyin. Ne sistemeki serokati ve ya Amerika'ya. Ne sistemeki serokati ve ya Fransa'ya. Türkiye dibêjin ev sistemek serokati modela Türkiye. peşevazı Türkiye. Belê lê ew jî diyarê hîn ne zelal ji wan re. Bele. Yani eğer şart be ku em navê lê daynin em daynin Sultanî. Sultanî Türkiye. Eşxa li desturê da serok komar e, Reis-i Cumhuriye yani Serok Cumhuriye Erdoğan dibêje hûn dikarin ji min re bêjin başkan, ji min re bêjin serok. Başa Yani pêkanîna dikara sibênî dusû be bêje wa ji min re bêjin sultan. belê başa pêkanîna sistemekî nû bêyî ku formülasyonê wê nehatibine zelal kirin, bêyî ku li ser bi awayekî zanyarî xebat hatibê kirin. Yani çawa devleteke weke Türkiye ku di rewşekî gelekî hesas êjiye di navbêna NATO, Rusya de wekî coğrafya di navbêna Avrupa, Asya, Afrika de wekî siyasetekî hîn gelekî nezelal. Ev yek bandorê li rewşa Türkiye nake birêst. Yani bu gor eğer bu mantığı ama bu mantığı bağıvın divê Türkiye û Erdoğan û sistema Erdoğan rê xweşke bu çareserkirina pirsa Kurd bi rêka diyalogu demokrasî. Ji ber ev ku devletî Türkiye ev nêzîkî 90 sale her ceribandiye ku bu tundî tijî bu zor bu tank bu topê pirsa Kurd çareser bike lê çareser nekir. Dibêjin hemû girêk jî bi çareseriya pirsa Kurd de. Bele hemê girêk jî heta ku pirsa Kurd neyte çareserkirina bu xwedê çi problemi Tirkiye nayte çareserkirina. Hemê dibite çirok. Ji ber vê yekî jî mantık û mantıqa siyasetê dibêje êdî dev jê çek û tundî tu jî berdin rê li ber evê bigirin. Diyalog û guftugû û aştî û demokrasî. Lê realite û rastiya Tirkiye, rastiya serzemin ev nîne. Erdoğan dîsa jî li ser tundî tu jî sûre, evet, pêgir e. û niha jî dibêje hatta axirîn terorîzmê mîne ev şerî mer berdewam be. Niha tenê gefa li Tirkiye naxe, Kurdistana Bakur naxe, gefa Kurdistana Rojava jî dixe, gefa Kurdistana Başûrê jî dixe. Ji ber çi? Ji ber ev ye ku ji bo Erdoğan dijminek lazim e ku bikare ev siyaseta tundî tijî bi rêve bibe. Divê çerçeveyê ez Ev bêjim. dijmin jî Belê. Kurd bi xwe ye. Yani em xwe her naxapînin. wiha rewşa şerê çekdariya PKK. Belê. Di pozisyonekî wisa de ku ji aliyê Tirkiyeyê ve ji aliya sistemekê ve guhîn jî wekî te kerem kirî bi temamî zelaliyek wernegirtiye lê yek zelaliye ye ku vê êrîşbar bê. Belê. Yani ne wekî hincetekê jî ku êrîşbariya xwe yani
بینگهکی جێرە پێدا بکە بکەی زەمینێک و ئەv ئەگەر هەیە ئەv حنجەت هەیەش بەروەیەکی ئەس هەلبەستێکی وسا تون وەردەگرم بگومان yani Kürt, alin siyasiyin Kürt, bili PKK, gelek çare bangavazı PKK kirne ku şer xıravastine. Ev şer debite amrazek, debite hencetek desti devlet ku erişi Kurdistan'a bike, erişi Kurd'a bike. Le deveji bir nekin sedemi pırsa Kürt, sedemi çareser nekirna mayına pırsa Kürt ne PKK. Siyasete devleti. Siyasete devleti ya Türkiye li ser inkar kirin o asimile kirin Kurda hatiye da mezrandan. Siyasete devleti re liber aştiyo demokrasi nade. ji ber ku pirsa Kurd ne pirseka rêxistinekê pirsekî Pırsaki milleti ki yani beri ku PKK var pek ve bikeve kabat şektari bike pırsa Kürt bu. Le vakta Şeyh Said Piran PKK bu. Le vakta Janosita Dersim'i gelo PKK bu. Le Janosita geli Zilani PKK bu. Le Şeri Agri Serildan Agri PKK bu. Nakhir millet bu. Dağazı mafya sereki ravat kirin devlet çıktı. Got eznadım. Problem evet. Diveji bir amen ne çıktı kak Cemal. Diveji bir amen ne çıktı. PKK u çalaki çektarî PKK berhemê devlet siyaseta devleti Türkiye ku ser inkar kirin asmile kirin û nenasîna mafê Kurda hatiye da mezrandan. Eger em usa nefikirin ev mesele bi başî nikarin şuraya bikin. Ece devlet îro PKK dike bahane sibe bi PSK bike bahane. Du sibe yekî de bike. Eğer bahane ne verir, bu bahane dürüst ki. Yani devlet de Türkiye ne dure? İttihat terakki begire hatta naha, bu berjevendiye millet yok, bu parti çekir ya, parti komünist çekir ya. Bəli. Paşıcı kuştiye. Paşıcı kuştiye. Kare terör grubeki çektar grubeki de bu hoşu çeker. Bəli. Kek Mesut Esdem'e pirsa xwe davî. DBP, HDP. DBP yani Partiya Heremên Demokratîk. Newsa Demokratîk Bölgeler Partisi. Hüdapar, Hakpar destnîşan dikin ku amadeyiya hilbijartinên heremî dest pê kirine. Desthilata heremî her wekî tê destnîşan kirî. Rewşawan hîn nezelala wê çend bikaribin xwedî bandor bin dikarê wisa jî bibe ku mafê zêdetir werbigirin bibine desthilatîn hîn efektîvtir. Wekî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, wekî Platforma Partiyên Kurdistanê amadeyiyên we çi ne ger tu me agahdar. Kek Cemal ya rastî ev pênc partiyên ku em yani em Pak, Hareketa Azadî, KDP Bakur û KDP T me civîna xwe çêkir. Civîna xwe awilê me çêkir. Me li ser vê mesele jî nîqaş kir lê em negeştine encamekê. Yani gotûbêjê me dîtina me her berdewam e. Duduyê vê meha Ağustosê, meha Tebaxê em ê dîsa bêhna hev. Vê carê me banga Hakparê jî kiriye. Me banga ÖSP jî kiriye. ÖSP zanî. û banga partiya heye ku ji Partiya Ekonomiye, Partiya Azadî û Mirovî heye ku navendê wan lêvanê ye. Me bangê wan jî kiriye ku em bi hevra eger bikarin bi hevra siyaseteka hewbeş dest nişan bikin. Elbet bi gor zirûfa Tirkiye, bi gor zirûfa Kurdistanê armanca me ev ye ku ev desthilatê ku berî destê Kurda bu çi Kurdî baş, çi Kurdî nabaş, dîsa vegere destê Kurda. Kurda dîsa vegere destê Kurda. Ez hêvîdarim em serkevin. Em alternatîfekî rêkîpêk ji bo milletê xwe pêşkeş bikin bo hilbijartina herêmê. Gelekî spas birêz Mesut Tek.
Serokê Giştiyê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê got mêvanê stûdyoya. Gelek memnun spas etkim. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameya dina basî roj her.